Merhaba ji we re em kêro şiş tawiq çêkin bi sîngê mirîşkoyê û pir quleyê di firnê de em kê çêkin. Berî got zerkekê de em ê sê kevçi most têkinê û li vê derê qerebîberin e û bihar e. Hemanî hindikî û pir û bi kêfî we ye û bîberê sûrin e ê hişkirî û xwe ye. Yani xwe me pir neşoro wê ji têçikê em pir dikinê. Û li vê derê teblokayê nûbî xwe keriyê me kirê û bûdirê mirîşko jî. Û zêtê zêtîno û konê nebotî ji têkinê. Em ê rind bi hev re tev din. Û me sîngê mirîşko li vir hazir hûr kirî ana keçikê girs be. Em ê wê sosê pûşkin ser. Em bi hev re tev din. Û li vê derê min hêl ji bîr kirî, hêl pir esasî di vê xwarinê de me kirê. Em ê zotev bin. Û noka em ê têkin cîkê yo dû ciyê de bêlin, manê em kê çend saet de bêlin. Bila manê wê tiştî yo na wê sosê me kiriyê û qerey berder û gîwarê vexwarin ji sîngî mirîşkê de. Êm korin berî bi rûkêş çêkin hîn çêtir e. Li vê derê leganê firnê û me şebeke dîney ser û me bîberin sûr û bîberin hişîn hew jî qut kirin ana girs û becon jî dimeşê çîçkê ki me re têkê. Em ê niko çîşka rakin. Wekî hûn dibînin yani qut'ok sîng û paşê bîber tûn bi tûn hûn çi dixwazin tê rakin. Û hina em ê temam bikin şîşka. Û şîşkin me li vê derê kinikine ê firnê ne. Me xelos kirin çor şîş derketin. Niko firnê de bes em ê cî jor bêxin û paşê şîşka biqulbîn ya cî din. Ê jêr ve em pê noxin û niha hazir bî. Pir xweş e biceribînin û me bextenî jî reşand ser. Wek hûn dibînin me berra seleteyê çêkir. Û saeta we xweş û tim bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.